Çîroka hesîbiyan liç gelo ez mirîme. Were Amed. Gotinên vî şervanî di nav hevokan de binivîse. Mîna ku lawa ku di nava elemên çavan de diherike. Li ser lamo û li ser pelên bêxav. Min nav di kefenê spî de nealînin. Min nav kes ku sor û spî bicivînin. Min di nav rengê welatê min de bixemilînin. Mîna aşiqê tivîka. Mîna aşiqê kemanê. Bila hevalê min li darbeskê bikin. û ji kessera wî dilî re carekê tenê li dora sûrê Amedê bigerînin. Bila bi rûyekî ken zarokên Amedê binerin bi hêviyên rojê de. Ev roja ku niha tê de me jî vir dest pê kir. Cihê ku ez nobedar bûm. Cihê min lê nobet digirt. Maleke dîrokî bû. Ev mal ji bo şer di cihekî stratejîk de bû. Deriyekî piçûk û hewşeke mezin, xaniyekî du qatî û gelek odêwê hebû. Agahiyên min jê tune ye. Hema dema min hinekî çavê xwe lê gerand, mirov xizaniya wê malê dibîne. Ji ber ku her tişt li ber çava bû. Ez vegerim ser mijarê. Min gotibû ez nobedarim. Dijmin ji bo wî xanî bi dest bixe, gelek êrişên dijwar bi ser me de danî. Bi şev û roj pevçûn diqewimî di navbera me de. Nikaribûm gavekê jî bi pêş bihatimna. Me bi piranî serê xwe di şibakan de dernedixist. Ji bo nerîna kuçeyan. Di her kozikekê de neynikeke bi ser darekî ve girêdayî hebû. Me şûna ku serê xwe derxin û li kolanê binêrin, me neynik dirêj dikir û li kuçê mêze dikir. Qansî 2-3 saetê bû ku ez di kozika xwe de bûm. Tu teqîn an pevçûn tune bû. Min jî ji bo çavdêriya derve bikim, hema serê xwe di binê perdê re dirêjî aliyê kuçê kir. Hew tiştê tê bîra min dengê vizîniya guleyê bû. Anha jî li ser doşekekê dirêjkirî me, ne li cihê nobetê me. Jêrzemîna ku hevalan wek revîrê bi kar te anîn ev der. Ez berê 2-3 caran hatibim. Vê derê dema hevalên me birîndar dibû, me di anî vê derê. Hinek heval li derdora min e, bangî min dikin, ez bersiva wan didim. Hema wek ew kerbûne. Hema dengê hev dibîzin. Gelo ji dengê min re kerbûne. Kî diçe û tê li nava serê min mêze dike û dibêje. Heval şervan şehîd ketiye. Bersiva wan jî hevalê doktor rojhat dide û dibêje. Na, hevalê me şehîd neketiye, sax e, lê rewşa wî pir giran e. Pêwîst e ku em wî bigihîjin nexweşxaneyekê. Her çi qas ez dibêjim heval doktor rojhat ez başim û tî bûme ji kesî bersiva min nedibîst. Min dixwest xwe bilvanda, bi destê xwe îşaret bidaya wan, hema cihekî min nediliviya. Pir ev rewş nedomiya. Ji xwe çûme. Paşê dîsa dihatim xwe. Hîna serpiştê dirêjkirî me û heval li derdora min diçin û tên. Min digot belkî xewne. Çend saet, çend roj wiha dewam kiriye ez nizanim. Laşê min fermana mejiyê min nedi anî cih. Gelo laşê min li ber mejiyê min serî hildane. Carekê ez verqilîm. Ez ne mirîmim. Tirsek he dilê min. Ger ev ne xewn be û ez miribim, ez ê tu carî xwe efû nekim. Ji ber ku min kuralsizî kiriye û mirime. Hevalê xwe di nav vî karê giran de hiştiye. û ya din jî ji ber ku soza min daye hevalê xwe nikarim bîne cih. Tirsa min ji ber van e. Di mejiyê min de nîqaşên bi vî rengî yek li yekî diqewimî. Çend heval di quncika jêrzemînê de civiya bûn. Dikirin pistepist dengê wan nedihat. Hema min fam dikir ku qala min dikirin. Hevalê çektar dema dibin çava li min dinêhirt, min hêsirê çavên wî didît. Ez bi xwe dixeyidîm.
من çima bi neynik bi kar neanî û serê xwe dirêjî dervekir. Civîna li ser linga zû xilas kirin. Paşê hevalê çekdar hat ba min. Hêsirê çavê xwe paqij kiribû. Destê min girt. Xwezî di destê min de jî hêz hebûya û min jî ew hezkirina rêhevaltiya xwe nîşanî vî bidaya û bijanda û jê re bigota serkeftin. Pir derbas bû an hindik ez nizanim. Paşê çar hevala darbestek anî ber min danîn. Doktor Rojhat dîsa li ser serê min bû ji ber ku min serê xwe nedidît. Min nizanim. Çerbûyî hema li gorî darbest anîne û min dixinê qey ez mirime. Ez êdî qenex bûm ku ez şehîd ketime. Ger mirim wiha be min ji rewşa xwe tiştek fam nekir. Çi rewşeke dijwar e dema ez dijiyam min ji xwe jî tu olî bawer nedikir û xwedanenas bûm. Hema qansî min ol dizanî bû axîret dizanî bû mirovekî bimre êdî ruh jê diçe û tu carî tî û birçî nabe. Hema ez gelekî tî bûbûm û kurmê cixarê dihat min. Her dema ku ez li ser vê rewşê difikirîm ji xwe diçûm. Bi dengê doktor Rojhat hatim xwe. Hevalê me ji serê xwe birîndar e û gule nêzî me jiyê wî ye. Pir hêdî wî rakin nehejînin. Di tabûtê de cih bikin. Heta wê dema min nizanibû ku ez birîndar û gule di serê min de ye. Min digot belkî ez mirîme. Êdî tu ronahî jî nemabû. Deng hebû, ew deng jî guleyên tang û çekan bû. Dema cihê ku ez tê de bûm diliviya. Qijîniya guleyan li ber min derbas dibû. Dengê çekên rêzdavêt ji pir nêz dihat. Yek heba jî dengê keleşan dihat. Paşê hat bîra min, gotina hevalê doktor gotibû, heval têxin tabûtê, em wî bigihîjin nexweşxaneyê. Êdî min fam kiribû, ez di tabûtê û li ser milê hevalan me. Li gorî min hê em çend mîtro neçûbûn, çend qulikê hindik be jî ronahiya heyftavê da hundirê tabûtê. Ji ber gule û barandina dijmin heval carna disekinîn û tabûtê diatînin. Erdê hinekî disekinin û dîsa hildigirin darbesta min. Ji ber dijmin bo hovanî êrişî hevalên ku tabût hildigirtin nikaribûn paş ve biçûna, ji pêçaretî dîsa paş ve vekişiyan. Jêrzemînê heval hemû pir aciz dibûn ji vê rewşê. Ji dengê wan diyar bû. Herçiqas dengê min nediçû wan jî ez diqîriyam. Min digot min li vir bihêlin. Ji bo cenazê min jiyana xwe nabêjin xeterê. Hema kesî min nedibihîst. Du sê carên din jî min di vê rewşa dijwar de xwestin derxin derveyî û bigihînin nexweşxaneya bi derfetir. Hema dijmin xwe li wir kiribû bela û dizanibû ku ew der mewziyeke me ya xurt e. Êrişî xwe li ser vir zêde kiribû. Ev rewş çend roj an çend saet dewam kiribû min dîsa nizanibû. Min dîsa dengê doktor Rojhat bîst got. Her çi dibe bila bibe pêwîst e ku em îro hevalê şervan bigihînin nexweşxaneyê. Hevala dîsa rahiştin darbesta min û dîsa berê xwedan derbe. Hê li gorî min du kuçe derbas nekiribûn, ji jor de dengê helîkopterê dihat. Êrişek gelek dijwar bi ser darbesta ku ez tê de bûm û hevalên ku darbest hilgirtin û yên ji bo ewlehiya me bi me re bûn dibinê êrişê de bûn. Ji ber ku guleyên ronahiyê avê tibûn pacekên ku guleyên tabûta min qul kiribûn. Roniya dihat hundirê tabûtê jî her der sor dibû. Ew qas sor bû ji ku hatibû. Çend gule ez ê ku êdî tabûtê de bûm li min ketibû. Nizanim çima min êş nedikişan. Gelo ez miribûm an jî anestezî bû. Hevalan ji bo xwe ji guleyan bistirînin darbesta ku ez di hundirê wê de bûm danîbûn ortaya kuçê û paş ve vekişiyabûn. Dengê hevalên ku min hilgirtibûn êdî nedihat min.
hev dengê pevçûnê û çekan dihat. Ew pevçûn gelekî domiya. Min êdî êş dikişand û dicirifîm ji serma. Ji ber ku zivistan û gelek xwîn ji min çûbû. Ev rewş çend saet an çend roj wiha domiya nizanim. Tiştê tê bîra min aniha di hundirê tabûteke xwîn sor û bi kêzikan re dimînim û êdî êş nemaye û nepixî me tabûtê de hil nayêm. Tabûta min ji guleyan perçe perçe bûye li ser laşê min berf dibare li gorî we ez mirîme an ev xewn e. Tika dikim hûn ê rast bêjin.